Piştî ku li 30 heyva borî dadgehkirina berpirsê Giropê Dengê Mamosteyan hatiye paşêxistin, evro bû cara duyê mamosta Bedel Berwarî çû berdem dadgeha Duhokê. Di heman dem de mamosta û çalakvanên Duhokê bo piştevanîkirina mamostayê navbirî û berevanîkirin ji mafên rewayên tevaya mamostayan xirvebûnek encam da. Ez daxwazim ji vê desthilatê dikem kellereqî û serreqiya xwe bête xwe rastî. Yanî ji hed dibire derê evan mehkema vê desthilatê wesa kiriye siyasî rastî bîra me tîn te mehakime teftîş gelek û gelek mixabin e û cihê daxî ye ku vê çendê bikin. Peyama min a sê bo hawlatiyê rêzdar, bo fermanberan, bo giştî ew e ku kirasê tirsê ji ber xwe bikin rastî. Ev ev mamosteyê rêzdar, ev fermanbere, ev rûke bo piştîkirina vî mamosteyê hatine vêrê. Serê kesî nehate birîn. Em hez kein dadgeha Dûkê ne evrûke bo hemî hawelatî û bo hemî kêşa ya azad bît û ya da adîlane bît bo hemî kesa bo hemî kêşa. Mamosta Bedel azadane hate azadkirin û her çend deç tawan jî nekiribûn lê yeko dibêjin we diyar e sînaryoyeka siyasî bû li ber hindê hindema texîkirin. Ji egerê destpêkirina bangeşeya hilbijartinan jî layenê desthilatdar bi neçarî destêwerdan di karûbarên dadgehê de nekir. Lewma dadgehê jî biryara bêgunehiya mamostayê da û hemî ew tohmetên bo hatine dirustkirin hatine hilweşandin. Biryar hate dan ku ew birya ew tohmetba ew tohmetê hatine pal Seydayê Bedel hemî hatine hilweşandin û beraeta wî derkeft bo dadgehê û supas bo hewe ku ev rûke hîn vêrê berhev bûyn. Bes ez dê bêjim ez dê bêjim diviya ev rûke vê gavê nînerê Ê ketiya mamostaya li vêrê baye ku ev endamekê wan bûye dê bêjim diviya vê gavê nînerekê perwerda Duhokê li vêrê berhev baye ku çunke ev endamekê wa ye. Bi kuwêla û melaq û gendel û tirsiko nivistiya. Erê kengî hîn dê bawer ken ku kesên heyn ne bo berjewendiya xwe kar diken. Kengî dê bawer ken kesên heyn dilê wan disojî ji ber ewê nedadiyê û gendeliya li herêmê hey û dilê wan ji ber feqîr û jara disojît. Erê îla kesek, çalakvanek neyê bi ser çi hîç partekê ve bît xwe bisojît heta hîn bawer biken. Bawer biken ew xwe bisojî jî kuêla û melaq û xwefiroş dê propakên daken û bêjin film e. Bes da gendelî û şikestinên 28 salên partên xwe veşêrin. Ji ber evê çendê dibêjim netirsin. Hîç desthelatek neşê dengê azad ji nav bibet eger milet hemî dijî kuêla û gendela rawistiyan. Bes eger çend kesek bin Bedel û Ehmed û Mistefa û filan ew dê şên êk êk meş nav ben. Berpirsê Grûpê Dengê Mamosteyan ji egerê beşdarîkirinê di xwepîşandanên mamosteyan de dijî sîstemê paşkeftê mûçeyê li dûmahiya meha Adara ev sal e hatibû tometbarkirin bi hêrişkirina ser polîsan. Lê ew çend e bi tenê sînaryo û givaştin bû bo ser mamosteyan. Mamosteyê navbirî jî dibêjît, Em dê berdewam bîn ser çalakiyên xwe. Me çendîn çalakiyê din êk ji wan ew e vêt hikûmet zîtirîn wext paşkeftî de pêdaçûnekê biket biryarekê bidet ne axiftin ne bo bangeşa hilbijartina belku çawa wextê serokê hikûmetê biryarî dayî ku mûçe paşkeftê mûçeyê kêm bît vêt wesa çareseriyekî li wê paşkeftê çunke ew paşkefte malê me ye milkê me ye helalê me ye. Hîn tawanbarin ne bavê min, peyama kiça mamosta Bedel Berwarî ye bo desthilatê. Belê pakî ji desthilatê, lê her çawa bît xelkê xwedan helwîst û wijdan bêdeng nabin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.